Qeyrana aboriya Türkiye'ye kiloya şiriniya qedeyfşi zêde kir bi hatina heyva Remezanê welatiyên Tirkiye û bajarê Amedê şiriniya qedeyfşî nikarin bistînin. Lewra kiloya wî zêde bû. Xelk jî berê xwe didin şiriniya bi navê Glover. Şiriniya mahelliyê şîrinekê kevne şope. Welatî pêdiviyên xwe ên şîrinî bi şîriniya Glover bicih dikin. Lewra şîriniya herê erzan e. Şîrinî firoşî dibêjin şekir giran bûye lê li gor salên borî şîriniya Glover bêtir têne firotin. Malzeme zaf bir vay, art bir vay, şeker bir vay, ru bir vay, tıp bir vay. Yani mahkemel malum haydin toptancı. Ondan sonra yani idare çarı koşun bon zahmetin yani kırı gerek çözüm vinin biri. Yani mesela ne halkıma baklı fakir bir ke fakir izneşkum diyor böyle. Yani niçin mesela hatta şu bir kaseten çanek kahve çanek kirişe mavinin ku javardın şimdi yaşkim diye. Yani bu şmakada vay malzeme bir vay mecbur makine vay. Li bajarê Amedê mirov li serê her kolanekê de şîrinî firoşek dikare bibîne. Şîrinî firoş li ser kolanan dezgeha xwe dadînin û ber vî dema fitarê dest bi çêkirina şîriniya bi navê Glover dikin. Welatî jî ji bo ku bistînin dikevin rêzê. Lê dibêjin her tişt buha bûye. Hani her tişt buha bûye. Sonê me çer dibe em nizanin. Sonê me Xwedê xêr bike. Ne wela em nikanin bikirin. Em çawa bikanin. Em kanin biyan xwe zatî em dikirtin. Ev şêranî peki? Şîranî zeynî. Her tişt zêde bûye. Hani merê çer dikin merê nizanî wela. Merê şaşirmiş bûye. Qeyrana aboriyê kiloya şekir, ard, rûn, fistik û guz giran kir. Ji bo wî kiloya şîriniya qedeyf, beqleva û her wekî din zêde kir. Kiloya şîriniyek gihîştiye 340 lireyên Tirkiyeyê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.